Belê Dexîl Rojbaş, niha em li navenda Rojnameya Cumhuriyetê ne. Rojnameya Cumhuriyetê ji komara avakirina Komara Cumhuriyetê vir de weşana xwe dike bi awayekî û heta îro êrîş rengê êrîşek rûya wê nehatibû. Do polîs avêt ser avahiya wê derê û ser malên xebatkarên nivîskarên Rojnameya Cumhuriyetê û 15 kes binçav kirin. Niha di derbarê wan de navbera pênc roje de bi parêzerê wan re hevdîtin jî qedexe ye û li vê derê niha saziyên sivîl û partî li vê derê nobeta wekî dan destpêkirin. Nobeta edaletê dan destpêkirin ji bo Cumhuriyetê û ji bo çapemeniyê. Em dikarin bibêjin ku li vê derê niha biryarekî awa tê dayîn ku dixwazin vê rojnameyê were girtin. Em me bi nûnerê rojnameyê re hevdîtin pêk anî ku ew jî dibêjin bi awayekî serê ewil ê kayûm bi cih bikin. Piştî bi cihkirina kayûma jî yê dest bidin ser rojnameyê û di derbarê yê girtin bin çavkirê de niha tu agahî jî tune ye. Em dikarin Zozan Zozan girtina girtina saziyên Kurdî, ajansên Kurdî her heye yan ne? Bi kurtî demê me kurt e. Belê du roj berê bi biryarnameya di hukmê qanûnê de rojname û ajansên Kurdî dîsa jî di biryara girtinê hat dayîn. Di nav wan de ajansa serê cîhanê li seranserê cîhanê yekemîn ajansa jina Jinha hat girtin û dîha ku 14 sal e weşana xwe dike ew jî hat girtin. Navendê wan ê Amedê, Enqerê, Stenbolê bi awayekî polîs tê mohr dike û ev jî pêşiya ragihandina li Stenbolê niha em li qadan rojnameyê nabînin ku hemû kes êdî dest davêjin telefonê xwe bi telefonê xwe weşanekî dikin agahiya digihînin hev. Zozan gelkê spas destê te xweş li Tirkiyê wekû hûn dizanin dezgehên ragihandinê û mîdyakar berdewam têne girtin û bi taybet jî ku rojnama Cumhuriyet niha tê girtin.